Silav rûz gelê temaşvanê ja. Ez Bahar keçikekî Kurda me. Ez îro hatime vira seba kurmancê me bedaw. Ez hatime vira tevê bavê xwe hatine mala dengbêjê Kurda me. Em hatine vira vira mezinê me hene. Em dixwazin we hemû wera me ra heval bin em alî we dikin em alêkara we dikin. Ez qîza Îlham dengbêj Celadinê Babiya em gundê wana dane. Dengbêj Celadinê Babiya gundê me de zaf mezin bû. Em dengbêjê xwe mezin zaf hez dikin. Celo heye çîjîn yanî dengbêjê me hemû bi rihmet in em wana xulamê wana ne ewna zaf baş in zaf şîrîn in. Tu niha li ku yî? Ez aniha Panosê me ez mala dengbêja me. Mala dengbêja me ez tê me di destê dengbêja me. Ez têm destê aniha kê vê yayîna de be ez têm destê wana hemûya. Têm destê xwe mezina hemûya. Kuçikê me jî me seyr dikin helal be wana ra. Bahar te got ez ê tiştekî bixwînim. Dengbêj Cenabinê Babiya kilamekî heye ez ê wera bê axaftinê wera bixwînim. Ez nikarim bi dengbêjê bixwînim ez wera bê axaftinê bixwînim. Dengbêj Celadinê Babiya kulama li min lolo. Li min lolo, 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 li min lolo. Wî dayê. Dîdo digot têlo rebenê fîrarê me kanê. Golê dayê rebenê fîrarê me çûne îdî çima nay. Gul bikeve mala Misto Kemal Paşa, navê fîryariya mala bavê min reş kiriye jê kunyayê. Berxê mala bavê min bela bûne lê Îranê, lê Sûriyeyê, lê Tirkiyeyê. Li min lolo, apo tu bêxêr hatî, bavê min kanê. Benda duduya. Were li min lolo, li min lolo, li min lolo, li min lolo, li min lolo. Dîdo dîdo têlo rebenê birê siyarê mala bavê min sar bûne, lê bin xetê xwe dane, mûşê peya bûne. Lê çiyayê azîdê lê ser kaniyê, min ê dew delingê xwe girê daya, çûme pişiyê. Min got apo tu bê xêr hatî, bavê min silametî kanê. Got qîza min law bikeve Got qîza min lew kul bikeve mala Mustafa Mustafa Begê. Fasad şeytanê me kurmanca. Fesadê şeytanê me kurmanca Kemal Paşa jê êvar da eskerî Merdînê mera jê piya da Cizirê Bota ketibû wî pişiyê. Derba bavê te pir xedar bû li pişt eynê. Sê roja mabû lê ber baranê lê şuliyê. Roja çara dana ser mil dana ser çar milê tixayê cendirma derbas kirin. Çiyayê Selamlixê nava her çar malê qeregê çiyê. Li min lolo, li min lolo, li min lolo. Apo tu bê xêr hatî, bavê min kanî. Benda siya. Li min lolo, li min lolo, li min lolo, li min lolo. Li min lolo. Dido digiriya. Digot têlê têlo rebenê şerekê lê me çêbû çiyayê azêdê lê wan tîka. Eskerê Kemal Paşa ketiyê peyê berxê mala bavê min çelepîka. Gula davîje berxê mala bavê min toma tîka bi heyfa min nay kuştina wan egîta. Heyfa min têl Wî heyfê serê Misto Êdîl Hemîd Feyzo bavê na Êdîl Hemîd Feyzo mala Îpekê lê ser şîva şevê jê kirine birine Qerekosê. Lê ordiyê gerandin lê wan sûka. Heyfa min na lê na lê tu heyfê heva heyfa min tê Hûn heyfê lê min qelandin jê mezinan heta piçûkan. Ez ê zivirî me geliyê beraza çûme derê mala Mistefa Begê reş kirê da. 13 qîza 14 bûka li min lolo li min lolo li min lolo. Apo tu bê xêr selametî hatî bavê min kanê. Bêje gelê xwe de, bêje temaşvanê hêja, bê qusûra ke min hebe jî qusûrê bibexşînin. Ez zarok im piçûk im ew jî dikarî bêjî. Erê welle. Ez aha nikarim bi dengî jî bijim, ez nikarim zaf axaftinê jî bijim. Ez malê seba kurmanca, ez malê zaf vana dibijim. Bavê min jî em erebî de çi ku derî me re yanî dengbêjê me çi hebe hemû wana re me re anlatmış dike. Ev kurmancê xwe zaf ez ku kurmancê me mezin in. Mala te ava be Bahar, Xwedê te xayî bike. Tu jî diçî destê Kurda, xelqê Kurd, miletê me yê Kurd li kê derê heye. Silav rêzê me yê germ îro li mala dengbêja, li mala kekê Kerem, kekê Evrehman, kekê Miraz em bûne nêvan. Îro roja yekşemê ye bi hezara car li mala germ em ji we re yek bi yek ji xelqê xwe yê Kurd re silav rêzê xwe yê germ dibêjin. Gelî xelqê me yê Kurd bihar zarekî Kurdan e. Keçeke Kurdan e. Em dixwazin di mala gelê Kurd de, di xelqê Kurd de her kes qedir qîmetekî bide zimanê Kurdî, axaftina xwe yanî hûn çi zanin pêk bînin, di mala xwe de zarokê xwe bê ziman nehêlin, bê xweyî bira nemînin, bira xelqê xwe nas bikin, ez di malê de ji destê min çi tê, devê min de tenê nîne, ez di mala xwe de jî ji we hez dikim, ez xelqê xwe yê Kurd hez dikim. Em wira hinekî kurt bibirin, dengbêjê me li hêviya me ne, çavê wan li gelê wan e, li xelkê wan ê bi rûmet e ku dîsa dengê xwe yê şîrînê ezîz Patnosê ji gelê xwe re pêşkeş bikin, ew gelê me yê ezîz li Panosê wê li gelê me yê dengbêj guhêdar bike. Ger ku baweriya min îro pêşrojiyê de zaf mezin çêbû, çima? Îro keçeke Kurda weke biharê wê pêşerojiyê de Xwedê emrê salih dirêj bidê wê bibe dayîk. Wê zimanê dayîkê, kultura dayîkê, kultura kurdî, kurdevanî wê bi piçûkê xwe, bi zarokê xwe bide elimandin, bide hînkirin, bi terbiya kurdî, bi terbiya ilmê medresa wê zarê xwe. Mezin bike em ji nihakava biharê re pêşerojiya wê re serkeftin dixwazin. Em jê re dixwazin ku Xwedê wê serfîraz bike, emrê dirêj, emrê salih bidê. Keçeke Kurdayek filîzek e. Derketiye ev filîza xwe gereka nehêlin ev filîza me bitemire. Her kes mala xwe de filîzekî rake dinya temam dibe daristana. Şen, daristana xweş, daristana bi bên û guleke, bi bêna ensasê, bi bêna gulyaxê, bi bêna miskê emelê. Zar zimanê te sax be kekê min ê kerem em di te de werne dorê. Biraziya min Xwedê wî bihêle maşela wî yaşê xwe yê hindik Ev aqilê hanê ça top kiriye, ev zanangîna hanê em jê re şaş man. Ew kilama ku ewî hişka got, ez ê jî qaydê Hiseynê Orgunosê ez ê semtekî wî bêjim. Gelek baş dibe, gelek baş dibe. Dengbêj Kerem, xelqê Patnosê Hûrkutê, ew jî dengbêjekî bi nav deng e. Em hez dikin dor di wî de çêbe. Kerem kekek min Kerem. Ku nav dengê wana sîn mîşkirin qeyna dertera gelo tu kunyayê li min o Ez a bire bene tu sêr bike gelo ajara we xweş mêra heyra we ne qerandi gelo li dinyayê li min o ê li min o li min o ê wî li min o li min o wî heyra dayê rebenê fîrarê mekanê wey. Canê can. Dilê dayê rebenê şereka giran me çêbû Dewekar me qewimiye li çiyayê Avzîtê Bê li çiyayê Mûşa Şewitê Kedera dilê bi te re gaza li gêdûka li Bilono Li rebê tu gula xwe têxî mala serê sebeba Çawa cavek dane firqekê eskerê qere nîzama dewletê dor berxê mala Seydo digirtin dayê rebenê gelo toma tîka li Bilono. Heyfa min nayê li kuştina Elîca heyfa min e têr wê yekê Gîzma bavê îpekê erda gire di çiyayê Mûşê de hilpastibû dayê rebenê gelo çare pîka li min o no Le rebê tu gula xwe têxî mala serê sebeba Çawa jê kirin serê Eliyê Feqî sirê dayê rebenê alîne qerekosa şewitî digera di dayra li sûka li min o no. Ew ça teze min zanibû ajara mala bi şahri Seydo a diqeliya. Wela ji mezina hetanê piçûka li min lo lo li min lo lo li min lo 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 li min lo lo li min lo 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 li min lo lo wî li min lo lo li min lo lo Ax heyla dayê rebenê fîrarê mekanê way. Canê can. Ax bê li min lo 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 li min lo lo li min lo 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 li min lo lo li min lo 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 li min lo lo li min lo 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 li min lo lo. Delê dayê rebenê şereka gira li me çêbû dewekar me qewimiye li çiyayê Avzîteyê bê li çiyayê Mûşa şewitî kedera dilê min te re gelo li hembere li min olo. Ne tiriga ne tê feyzo barê îpekê çend baş romê bazinê ortê sade ji zêrê zere li min olo. Wile rebî tu kura xwe têxî mala serê sebebanî Çawa jê kirin serê Eliyê Feqî serê dayê Rebenê yazixa şêrê çiyayê Mûşê Hele wele yazixa bavê Îskendere li min o lo li min o lo lo li min o lo ê bê li min o lo li min o lo li min o lo li min o lo lo li min o lo Ax li min o lo li min o lo Heyla dayê Rebenê fîrarê mekanê Ewa biraziya min ewa kilama derxiste pêşiya me, ewa semtekî me got tabî zaf in êdî kê xwe Destê te re bise biraziya te. Kekê Ebdurhman dengbêj Ebdurhman xelqê Patnosê. Dor ya te kekê Ebdurhman. Biharê zaf dilê me şewta. Bihar weqasî guleke biharê ye maşallah ji Xwedê re. Xwedê ji dê bavê wê jî zaf razî be ku bihar awha hîn kirine ku bihar vî zimanê me xeber dide, di niha ve haj hebûna xwe heye. Ez ê jî pilameke Celadînê Badiya ya gundê wan bibêjim. Celadîn jî kurapê bavê min e, ku ez bê kurapê min e ji min mestir e, xulamî ne kurapê bavê min e. Dengbêj Celadînê Babiya, Dengbêj Celadînê Babiya. Bi rehma Xwedê şa be. Çiqas çiqas dengbêjê me hene, çiqas dengbêja di nava Kurda da, di nava Kurda da kilam çêkirine, ew cesaretê wan ê mezin, ew zanebûna wan e mezin ku heta îro anîne ji gelê xwe re bûye mîras, rehma Xwedê bi hezara û milyona car li wan be. Dengbêj Celadînê Babiya ji min re şeref e, ji min re rê ye, ji min re gurûr e, ez serê xwe li ber malbata wî, Xelkê xwe yê Kurd berjêr dikim doriya kekê Ebdurhman. Demekî giran e ji dilê min dernayê Ne kulayê Xwedê bi kurmeyê dikeve malayê Muxtarê Qereqayê bi tevlî qomtanê kela gopê Ê lê dayê rebenê zulmeke giran kirine Xwedê tu li nêvê zimanê wayê Neyê wayê waxe ê wayê wayê ê wayê waxe ê wayê wayê ê wayê. Delê dayê û melûmê Wextê li gerdê li dîwarê Qerdewnê li newala Duzê Em bira dişewite ji kula dilê min û te re wê bi tirî wê Lê lê daya bi tirî ne min balayê. Ew ji destayê birçiyayê heşê û li serî nîneyê û tivinga xwe girteyê feradê darekê şivana û kewkiyê dikirî û wê ew lê lê dayê kewkî dikirî li bînayê nanê tendûrê germ dikirî gula Xwedê bi gurbeyê û Dikeve mala muxtarê Qereqayê dihate mala muxtarê Qereqayê bi mêvanê wê dihê winiyê. Me muxtarê Qereqayê dida pêşiye dayê û kerî nanê kart û bi tase qatix em berê xwe dida kela kopê newele dihate min lasgirê dikir. Gilî wê waxê me kurdayê Xwedê bi kurdayê dikeve malayê Qereqol qomtanê Kelekopê li Milazgirê Sarî Yuzbaşî li Bedeliyê disekinî Le Gazî Ebdulhemîd berxê mala Zobî Paşa dikir. Em digo Ebdulhemîdê li Leoçka were ji min re bêje, em tu li mala kîjan kurmancî disekinî, li mala kîjan kurdî diêwinî wê ew hêla diêwinî me Leo te qewaltiya xwe dikirî Ebdulhemîd derxê mala Zobî Paşayê. Em digo salî yuzbaşî bi destê min veke mêra li ber çavê xwe dibîne Le min ê zora tivingê dajote derê Em mala qewatê gunana te gunanî te xwîna xwe dikirî wê ew ê ne kulayê Xwedê bi gule dikeve mala salî yuzbaşî û sêgurz çilo doanî li binê pê Ebdulhemîd em berxê mala Zovî Paşa da dadidan tu bala xwe bidê donê çokê Ebdulhemîd em dihat li ser darê çiloyê dana wela wa girtin da diteminî wê wax da wê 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 wê. Saetê tu saet bî, saetê tu saet bî. Xwedê ji te razî be. Kekê Miraz, kekê Miraz. Ê tamam. Kekê Kerem. Doriya te kekê Kerem. Namekî xweş bêjin. Belê. Wî delêlê muhimê tên û dîdarê beso konê wê li min e mayê Hele rabe yazixa bavê Serhedîn kekê re baş e birxê mala min şarê Seydo Îsal çend sal e nav dengê Wasî Mişkî li qeyda dertena wan li kunyayê Ez rebinim birê bavê Serhedîn dane xeta Ferizê Ê di mal heyfê çûne çima wa êdî nayê. Miletê welatê Serhedê miletekî xaîn û bêbext e. Ê berfa be zor zirbe kerda lasê ye zinar mezin e. Destê min gulê birê nagre nake wî sitarê nayê. Ê lê dayê re binê ya kwertê serê me hersê xwişkê gulî bir li dinyayê. Bira nê serê kevrayê daran û bineha li dinyayê dayê. Way way way. Erê wa ê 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 hey wa ê ey wa ê û delêlê muhibê têl û dîdarê beso karê we li min e mayê hele rabe ez ê textê qerê yaziyê diketim gêr û gêr û gerane tavê we li me dikir Xwedayê min dizane kê ji mala xwe rabû birano wa fesadî kê êyê Heyra wene îmana xwe firot dayê re binê paş xwe dikê êyê. Kinî berê xwe dane qerekoza şewitiyê di ferqê de wa giriya me kê De go feyzo malê îpekê de ava reş dayî Ê kolî koraye dayî wê lê mezger çêkê Way way way. Ya Miracan. Girê were kolî koraye dayî mezger çêkê Êne remê di gula xwe tê mala yuzbaşî qerekoza şewitî. Êne şevê nîvê şeva meha fitarê se şîva Remezanê were tiga bavî pekê qade turê dayî wê berda yekê Way way. Ca ca. Erê way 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 way. Wina lê lê yê bihubê têl û dînarê beso korê wele min e mayê. Hela rabe dilê min ê li halê peyayê mara bi şar seydwara. Wele bû mînanê kêlek ji kêlî wêlê kevirî. Ele rebê tu gula xwe têxî mara yuzbaşî qerekoza şewitî. Wele şevê nîvê şeva me a fitarê se şîva remezanê. Gidî tu ne bavê îpekê gale tu ê me î werda jê kirî. Avê te textê qereya zêkê tu gêra nefizîna ba û baranê. Ez geriya negeriya min nedît yekî tu ya bavê îpekê dayî wê lo serê minê wey. Derê daîre binê rabe mê destê hev bike berê xwe bide textê qirejê bala xwe bidê daîre binê em ê destê hev bike berê xwe bide tu sêr bike daîre binê textê qireyazî em ê li ser cinyaza bisekin ji xwe re ê bavo bavo ê bavo bavo bike daî wê têr bigirî. Kekê Miraz kerem ke. Na. Ya pîre bi xêrê wan tê geliyê beraz Divê hêsir digirtine pirta berxê mala hacî Li tevê 12 birîndar bavê pegê diyê wa Êlê wa ê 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 li min ê A wa ê wa ê wa ê wa ê wa ê li min ê diyê wa Wa ê wa ê tê li min ê wa Kekê Erfno were. Leyla daye zımrada mevate le gupe döden gamera Biradeze kubabı da gote dema cefunda Ezgera durgüde ender da asma evvela geni Edeme lemine ve lemine ve lemine ve lemine. خانم ودك الوازي. Can can xelqê me yê Kurd, birayê me yê delal, xelqê me yê bi rûmet. Min dî bi reng rengê sîpka denê dîwana têlê etê li her du du civiya şêra wî zilamî şêra mêrkuştinê. Gidî wela felanî beranê pez komiya min dî xwe giriya deste cilê bî başiya bavike hû nîşanê. Wele ne wela kere xazegê we nawa hû demiyê. Eskerê Xelîlê Hezim bavê Hezimê Salê Sormazê dekete sê dîveta nefeta bi hevde ciya. Min dîse torinê mala Evdal Axa dengelo da geriyayê. Kesek bine cavekê bişîne Kurangê Hesena Riza û Fetêra bêagirê Gulê qafiyê deketo derbeka berî bedena Xelîlê Hezim bavê Hezimê. Erê wele. Nêzî gelo salê zorbazê dane dem û dewrana wî xweşberî dinya û we geriya. Heyra wera mêr mala we dan hevala ji mala heval gaziya destwan Kesek dine li peyakî dê mala bavê bi ribinê ma têxe gazî hewayê esla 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 Ay saeta te xweş be, saeta te xweş be. Xelqê me yê bi rûmet, ew hevalê me yê ku tevê bernama me bûye li ser Facebookê li ser navê Dengbêjiyê em îro li Patnosê li we re bi we re ne, mala we ne. Were bûne heval, dengbêjê me jî em neşkênandin, mala wana gelek ava be, kulama dibêjin em niha li mala dengbêja ne. Ew heyçê ku hevalê me me navê wana negotin, gelek hevalê me yê bi qîmetê bi rûmet tevê me bûne, dengbêj Hecimî Lazim, ew jî şagirtî ê Celadînê Babiya bû, ez zar bûm digot pê re, kulam negot. Digot, yanî hetanî 30, 35 sal ewcî kulam digot, êdî negot niha ew li Enqerê Selamê xwe jê re dişînim. Tenê bernama me bûye, ji we re yek bi yek dinivîsîne selama dibêje, ji me re selamê xwe yê germ ji Enqerê bi malbata xwe re dişîne mala me de, ez jî tême destê wî silav rêzê me yê dengbêja xelkê me jê re he xwişka me ye Havîn. Xwişka me ya Bihar tevê dengbêj Ûsif gelek dengbêjê me yê ku em niha navê wana nizanin bîne ziman me derbas kir. Heçê ku me navê wan negotine jî biborînin gelê hevala. Em ancax guhê me, hişê me, aqilê me li ser di li ser dengbêjan e. Ez guhê xwe dime kulama aja li qisûra me nenihêrin gelê hevala heçê ku navê wan negotin jî me vira xwendiye em zanin. Mala we ava be em dîsa di dorê ne dengbêja. Qasê di kulamek didî herek te dikare bêje. Erê xwe. Lê dayê. Lê lê dayê. Lê kesekî Xuda bi xêra dile cawekî bide moya bijêrîne û Lê mixabîn ay mala te şev kir a ser racayê Em demekî li ewê dan ewê kuştî em digerin nagerin Em demekê serdîne lewaş pê demê Xatayê wele ya serê wî pê manîne lê ew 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 axe axe lê ew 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 a e e e e lê û e lê e û e e lê e e lê Ela wele lawe Hacî Ebdullah dengê bêxaya çotê dengê bêxaya çotê Ew te daye merivê kesekî Xuda bi xêra tine bê li xwe negî kurê direve dilê xwe bi moriya nîjêrîn le dibê ewê bi sêcila birîndara tiye kuj dida têdinê neweş bêrî mêrxas îro sê rozê şevê kozik û ber destê xwe vegirte dua dikê bê kozê pirê dua dikê û ê xeyê Elabana xode birajindare Hasan Aswar bune ino beyan dur suaray Robuna rezay من خدا ما خواه که منان اولاد بافر علی که چوب سرحال و روز و خنگ را سر فتن آواده میار از باطل گای حیوانا پیسیر خار بنا بنده دیارا حیوان وقتا پیزای به آقای بنای سليمان وافق سيدك أباري وهيدر فضل باري باري بجلال بشيخ بخبت الله بيت القلب خدا جان جان حسن أقران سمراك جان حسن أقران سمراك Ez têm dest û hemûya ez van ha pişîra zem mane. Ez ê ha yê pişîra mane ez vana bêjim. Navê Bahar Karacöl têm destê wana sewaye. Ne bas bin. Mehmet Aslankan têm destê we. Emrullah têm destê we hemûya. Dengbêj Yunus. Rahmet ne? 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 Ez têm destê we hemûyan ha zaf piçîdane ez nikarim hemû bixwînim. Xetîf Baytekîn têm destê we hemûya silav rêz. Wela min hemû eyn nakîna. Kes zî mesaj naşîne. Tamam bê qusirê mêze nekin em ê dengbêja we re xwe re bibin. Tamam. Eko dengê min tune lê quleke piçûk ji we re bê. Gel te nas dike, gel te rind nas dike, tu tu dengê xwe newestînî kekê te nas dike. Hindik jî bêjî milet zane. Te nas dike. Keko mala te, mala bi hemû temaşevana ava be Xwedê emrê dirêj, emrê salih, feraseteke mezin, bêlîke mezin bide Bahara biraziya min, pêşerojî de înşallah ew ê pêşiya biçûkê me, gelê me veke. Em dixwazin jî axa nava me de rabin krîzê. Mala we hemû ava be. Mala we hemûşka ava be, bihar tê destê gelê Tê Kurd. destê we hemûya mezin a. Tê destê dengbêja, dengbêj tacê serê me ne. Erê bihar. Erê weleh Kurdê xwe zehf hez dikim. Kurdê me canê me ye, dilê me ye. Dengbêj çi ne? Weleh dengbêj em çi bêjin dengbêj em in. Ew na çi dengbêj hene ez za hemûya qurbana wan a me. Dengbêjê me berê ye em ê rehmetî. Xwedê te xayî ke, dengbêj têne çavê te. Tu jî keça dengbêjan î, qîza dengbêjan î, xelqê me yê Kurd, miletê me yê ezîz, miletê me yê rûmet, em dixwazin bi bahara keçika we, qîza we bi gotinê xwe, xeberdanê xwe yê dawî xatirê xwe ji xelqê xwe bixwaze. Ez qîza we hemûya me, qîzê vira jî ez hemûya we me. Ez têm destê we Ez zaf têm destê we ser çavan. Tu çi dixwazî ji zarokê kurda bira di mala xwe de bi kurdî axaftinê bikin, xeber din? Anha win tirkî dî zanin kurmancî zanin. Ama zafê we kurmancî nizanin. Mesela me duhê rê de me qîskek dît digot ez kurd im ama kurmancî nizanim. Ji em kurd in çima kurmancî nizanin? Şerm nakin hûn. Bije bije Nenê çi nakin? ew çima şerm nakin? Ya tê pişiya me dijin em kurmancî bavê me kurmancî ye jî hûn kurmancî nizanin. We qîskek biçûk in ez kilama ya dikim kilama dibêjim. Qet şerm nakin ji piçek jî kurmancî bibînin. Gelê min ê Kurd, xelkê min ê bi rûmet, mala we ava be, me îro dor da biharê, bihar keçika we ye, me got bira hinekî were ew jî ew jî xelkê xwe bibîne. Bihar keçika me ye, destê dengbêja dîsa radimûse, dengbêj îşqa çavê me ne, dengbêj birayê me ne. Dengbêj niha ez li riyê wana dibêjim û bi qîmet bi rûmet in, bi Xwedê di mala min de jî zaf bi qîmet rûmet in. Dengbêj rêya kurdan e, dengbêj dîreka mala kurdan e, dengbêj her çavê me ne. Mala we bi hezara car ava be heçî ku li me guhdar kir, mala we bi milyona car ava be em ji Patnosê silav rêzê xwe yê germ ji dil û can ji we hemûşka re dişînin, deng dengbêjê me yê hêja li mala dengbêja dikarin destê xwe hemû ji we re bihejînin bi xatirê we hûn bimînin hûn bimînin di xêrê di xaşiyê de silav rêzê me yê germ ji çar hêlê Kurdistanê re pêşkeş dikin dişînin hûn bimînin nava xêrê.